Temaşevanên hêja bendê pêncemîn a rêkeftina di navbera meclîsa her du taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê desthilata Şamê îro niha di van kêliyan de kete meriyetê. Satirên axê yên li derdora taxên Şêx Mexsûd Eşrefiyê yên ku bi salan ji bo parastina her du taxan hatibûn dayîn, îro di van kêliyan de tê rakirin. Ji bilî wê bendên kontrolê yên hevbeş ji hêla her du aliyan wê werin çêkirin. Îro em bên em li ser haciz in. Benda pêncê ê ku ser hatî hevpeymanên ku ser hatî îmzekirin îro ket tenfîzê. Her du aliyên ku îro li vê derê me re hazir in ku em kanibin ji bo îstîqrarekî ew ji bo daxwaziya gel jî em jî wekû şarederî têkevin xizmetê vê gelî ji bo rehetiyê vê miletî, astengiyên ku li pişê vê miletî hene. Em bên gavekî herî pîroz e, gava ku em bên dest yanî gavê ku hatine avîtin jî em bên destpêkê de çawa ku tebedul esra çêbîn, em bên hêza leşgerî hindir taxê derket, ew jî dimnî îtîfaqiyetê henî danî jî. Ev îtîfaqiyetê ku çêbînî jî rastî jî ev em bên pêngava ew destpêka aramî di hundir Sûrekî giştî de. Em jî taxa Şêx Mexsûd taxekî ji Helebê ne. Em jî gelê Sûrî ne. Em gelê Sûrî ne. Em bi hev re bajarê xwe, rêkin xwe, miletê xwe xizmetî vê miletî bikin. Em bi hev re Sûriyekî nanavendî, Sûriyekî îstiqrar tê de hebe, Sûriyekî amen tê de hebe, Sûriyekî bi hev re Hemû mekawînat teayuş muşterek tê de hebe. Ser vê esê em jî îro li vi derê em konibin kêfxweşiyê milet jî pêkînin. Em dibên bijî Sûriyekî giştî, bijî wekî dibê xwetî biratiya gelan. عجبني. عجبني كثير.